Rojbaş temaşevanên hêja berî ku em dest bi bernama xwe bikin ser navê Çarpel Medyayê silav û rêzê xwe pêşkêşî we dikim. Temaşevanên hêja îro mijara me ziman û siyasetê. Ziman û siyaset du têgehên ku qedera milletan tayin dike. Ez ê niha vegerim aliyê stûdyoyê û mîvanê xwe bi we bidim naskirin. Mîvanê min rêzdar anka pêşberî me ne. Ez ê îro bi formekî din mîvanê xwe bidim naskirin. Her carê di bernama de me mîvanê xwe dida naskirin. Lê vê carê dixwazim mîvanê min xwe bi we bidim naskirin. Ez ê ji rêzdar İkram Oğuz dest pê bikim. İkram, cenabê te kare ji Çarpel Medyayê re temaşevanê wê re xwe bidin naskirin. İkram Oğuz kî ye? Fermo kekî. Berê her tiştê ez dixwazim silav û rêzê xwe ji hemû xebatkarên Çarpel Medyayê de pêşkêş bikim û silavê xwe li we hemûyan dikim. Bi kurtayî ez ê qala xwe bikim. Ez di sala 1962 da li gundê Xanbegiya Jêrîn ku girêdayî Tatosê ye, Tatos navê Tekmanê yek gev ne. Ji dayîk bûme min mekteba seretayî li gund xwend ya navîn li Erzurumê xwend. Di dema 12 îlonê de ez jî hatim girtin, çend meha di girtîgehê de mam. Piştî 12 îlonê jî min li Stenbolê, zanîngeha Stenbolê beşa aborînasiyê qedand. Piştî zanîngehê çend salan di fîrmayekî taybet de xebitîm ku ew fîrma xwediyê wî Osman Kavala bû. Mixabin ew bê sûc û bê gunehana di zîndanê de rojên xwe derbas dike. Piştî çend salan şûn da ez ji wê fîrmayê qetiyam dest bi karê çapemeniyê kir. Wek xwediyê Rojnama Azadî û Kovara Deng. 1992 da me bi dest weşana azadiyê kir. Weşana azadiyê 2 sal domiya. Di dawiya 2 salî da rojname hat girtin. Di derbarê min de ji sedî zêdetir dawe hatibûn vekirin. Bi salan, yani mirov dikare bêje bi 100 salan dixwastin ceza bidin min. Ji bo wê yekê jî ez ji Tirkiye reviyam û derbasî Ewropayê bûm. Hatim li Almanyayê bijîh bûm. Piştî biçîbûna Almanyayê jî min çend salan karê xwe siyasî li vir jî domand. Mixabin dawiya salê nodî da min dest ji karê hizbî berda. Li Almanyayê li alîkî di fîrmeyekî taybet da xebitîm. Li aliyê din ve jî min navkir damezrand. Malpera navkir damezrand sala 2005 da. Yani wektê zanîn ku ev 15 sale weşana navkirdê didome. Lê hezar car mixabin ev 3 sale jî navkird li ewkê qedexe ye. Li Tirkiye qedexe ye, hatiye qedexe kirin ku xwendevanên navkirdê nikarin li Tirkiye navkirdê bişopînin. Di destpêka ewkê de, di destpêka navkirdê de bi rastî min Tirkî dinivîsand. Yani min nikarîbû ez bi Kurdî binivîsînim. Ez ê di nav ewkê de qala wê yekê jî bikim. Çawa biryara baş. Di sala 2007 vir da min dest bi nivîsandina Kurdî kir. Heta niha bi sedan makaleyê min hatin weşandin. 2 romanê min hatin weşandin. Yek navê Mîro Yadin jî rêwî ye. Yek jî ji hinek nivîsên min ên rojane jiyan bi Kurdî xweş e. Pirtuga min e jiyan bi Kurdî xweş e ji nivîsên min ên rojane pêk tê. Ji vir şûn da jî ez ê hewl bidim xwe li ser ziman û li ser nivîsandina romanan kar bikim ku ana di destê min de jî ji xwe karê romanekî heye.
هێویدارم ئەو جی ساڵە پێشیامێدا خلاص ببێ و وەرەوەشاندن باشه کرام gelek spas em vegerin aliyê kek bûbê gelek temaşevanên me cenabê te nas dike bi kurtasî tu jî kane xwe bidin naskirin. Belê gelek spas û spas bo çarpel medya ku îro derfetek dama ku em bikaribin behsa ziman û siyaseta xwe bikin. Gelek spas bo ku kesê xwe diwestînin û şikarê xwe dibîne me temaşe bikin pirsa bikin. Spas ji bona wan jî û spas ji bona hemû karmendên çarpel medya ji rojekê dest weşanê kirî heta roja îro baweriya min ew ku gelek û gelek fêrek mezin daye çi tevgera Kurd, çi civata Kurd û çi siyaseta Kurd em kanî bêjin bi vê weşana xwe guherandinek gelekî ciddî li Bakurê Kurdistanê kiriye. û ji bo van xebatê wan ez hemû karmendên çarpel teve pîroz dikim. Na ez bû vê eser wek cenabê te jî got gelek min nas dikin. Ez sala 1955 li gundê Xozberiya Dêrika Çayê Mazî di axurê Şeyx Mihemed Esatînûddînî axur dibêjim ji ber ku çayê xaniyê me tune bû me pez girtibû em li axurekî diman heta ku xanî me re ava kirin. Min dibistana seratayî yani em bêjin ji bo gelek fehm bikin destpêka mektebê min Qesra Qenco xwend. Qesra Qenco Xozberî ji havîna yan hewa xweşbihara de ortama 50% bû. Lê zivistana dema baran dibarê û çem radibû ji ber ku pira tune bû em ji aliyê berjor diçû dîsa li berjêr berdigeriyan yanê rêya me yî 15 deqa ya 20 deqa bawer bike tibû saetek saet û nîvek mel avê yani mel çem dixist da ku em dervat min heta carekê me li çem xist ez ketim xwarê ber avê çûm hevala bi zorê ez girtim xelas kirim. Ev jî wek em bêjin çîkekê. Ez min mekteba orta û lîse li Mêrdînê qedan. Ez sala heftê û sîsiya ew pê vebûm berendamê Partî Demokrata Kurdistan Türkiye yani lê çarê navê wê ew bû. Lê ji ber ku min lîse qedan û kar geriyam çûm metropolê Tirkiye û Virdî heta heftê pênca ku ez Diyarbekir vegeram dest bi kar kir lê çarê endametiya min hat pejirandin û heftê pênc ez dîroka xwe ji wir damê gerçi heftê û sê dest pê kiribû lê heftê pênc ez bûm endamê Partî Demokrata Kurdistan û min karê xwe doman. Her wiha di sala heftê pênca de min Üniversita ya jî ka Zankoya Aborî li Ankarê qezinç kir. Min li wir jî yani du kêfxweşî di salekê de ji bo min peyda bû. Min li wir jî ka xwend lê mixabin sala minî talî bû ku min ê üniversiteta xwe biqedin de hatim girtin Diyarbekirê ji ber çalakî û zîrekbûna min ku navê min fer mezin hatibû dayîn. Ez hatim girtina min jî wiha bû ez yani min li daîreya zîraî donatî min jî kar dikir. Lê mekteba min ne mecbûrî bû ku em herin ez di salê sê çar cara diçîm imtihanê xwe dihatim. Oda gemilê bûn biraderek derket û şîn dövegeriya got esker û polîs dora daîre komple girtiye. Zîraî donatim hevalê Diyarbekir zanim ku yî çawa bûye. Çawa wir got yekser ket aqlê min ket heşê min got bawer bik ji bo matiyê. Min jî vê çaxê gelek rapor ji ber ku ez serokê Komîta Diyarbekir bû û serokê Komîta Diyarbekir jî kek Mumtaz belkî vê çaxê wan Diyarbekir bû kek Kisra jî yani hûn didan yani serokê Komîta Diyarbekir rastî ke wek endamekî komîta navendî bû vekî ji wan jî cana desthilattir bû. Min hemû rapor hazir kir hevalê komîta navendî jî ke hatibû Diyarbekir civê dawan hebû min ê raporê xwe hemû teslîm bikirina ji ber ku min kar û barê rêxistinî ji nû dest pê kir hemî komîteyê berê hilweşan dibûn min hemî komîta Xwendevana a Çekdar û a Aborî û a Gundiya û hemû min gora xwe damezrand û min rapora xwe hazir kir û çi qat pere yani 10,000 wê çaxê ser min bû maaşê min 3,000 bû. Hat bîra min ku ez wan perena bidim hevalekê lê nehat bîra min ku ew raporê min destnivîsê xwe lê kirî ku wan jî bavê teneka zibin ya bidim wî yani me de bi cana şaş dibe. Lê pere ji ber ku girîng bû yani pere di jiyana karê rexistî min hemû dizanin pir girîng yani pere xwarî nexwarî wir hasil münaqeşe ve cudayê lê nehat bîra min çawa polîs hatin yekser nasnama min erin û bi televîza peyvîn got me bû vê eser girtiye. Çekmeca me vekir ew raporê maporê dîtin yani bi rastî yani ji
کمیتا كيك ببورين يعني ام بيام بجارك ياوي يعني ما بس من اون كينه اون تشاو كو ام بيجاناوي يعني ام كيك عاليوي نفسكاريه يا عاليوي ام بين تلفزيون تشيكر بو برنامج تشيت كرسيانا كرتوك نفساندي سياسات مدار بو كرتاسي مو ياخوس او مجاره ام بتر برنامج تشيك اباش ترازي يعني أنا بيجي بشتري صادم قرتن أنا بديش بالك أو بلغنا قالك مثلا ما قرتن حتى يدرجا من إشكال جديدين دي إشكال جديد اللي مسكيني قلتن شبارك الرابورة يعني الرابور دابو شاف منكم مبوبة أسرش بربل يعني شبار من مسألة فكر يعني وين رابورة خلاص كلام هكذا شوي كاتباكو از مريبو بيبيز بكشتما بشتي دلنا مدسكن من دبجي أم شيء بكلام بابجي بيخوست ربيعي من دابيجي ور حاصل دلهم بالشغل ومن خوشحاله جي همي ناس ودوست بون إذا كان من يبي شغل همشيره بول بدل أم ناس كل بشتي زندان دركتم رحت يعمل ديار بكرنا ما ديسا بوليس وتعقيب الدوم بنا شوم سوريا يعني كروجابا كردستان يقولون المهاتين سويد بشتي ساعات من سويد وبيب صالح اشتي وشش من باش فكريم ومن بليار أخذلاكو دبي أم كرد تابع تایبەتی سیاسی شبرك أم شبر ظلم وزورداريان كل سر زمان ما قدخية من أهد كر صوت داخوكو أزي بكردار تركي نبيبن وحتى ذهب مجي أزي بتركي ننفسين شبر ويجيكا من دماغ دست بيكر أو تبنية من سر زندان ديار بكر هبو مخوست براسي تو هلوستك مني كوزب من ديسكار تنبوش يعني أزوهاب من جارديان دشة سالات قدان يبقى وتبيني مجي بتركي بون يعني بيجي بيجن هب بيبين وقوتن وان من دشة سالات بري زماني كردي خو بيش فبر يعني الدركة شيء مازي كردي وان آخرتن قال فشل لك بعد الويساندن إذا كماني خو تمام كر ودشة سالات 1994 جارديان يكم جار سر زندان دياربكر كردي هات باشاندن هیچ تنه کردی گاردیان هی حتی نهاجی بکردی وکر رومان گوتاره تجی انا تو گوتاره جی دنویسینه تکاره تلویزیون پشتی ویجی yani من نه پرتغالی نویسان پشتی ویجی دکتر جوان ام بجن رحمه خدا لی وفات کرد سویدی انسان که براسی پر زیرک و باخل بو و چه ام پر موقع برابر گو که بو به دمکی بی ایدی تلویزیون رول آوانه به پرتیم به بیان نامینه هر کار ورسر اینترنت یه شبر ویجی کوی CNN کرد تبع ذکر گوته جیب ریبه به اره آمنه لی خودیه به توی ما بی آوای او CNN کرد تبع مجارا یکم ذکر سویدی و باورم بلکی باکوی کردستان یکم جاربو ملوی داره برنامه چکر مروفین سیاسی نویسکار روشنبیر چه دسته مبکت ما در دخل. باش. کی وجی من قال لك مقالة يعني نویساندن قال لك كوبارات دروجماده هیچ دی نویسین من ها وقت نویسکار کی روپالانومم وقت نویسکار کی نرینا آزادم از هر داده هر برداومی نویسی خود نویسینم جبر کو هر دی جودانن يعني بابت جودانن ریا نرینا آزاد و روپالانو شد فرق کنن نویسی خود بی نویسی خود ناخوازم شبر کو روپالانو روزنامه کان ارگانک پارتیک سیاسیه دنویسی خود نخوازم ضرر بگن وان دوی مرا تیمجیکا و تبینی بزنه بکود شبونا زلال یمنگن ریخسنی خو پیشگیری خو ریوان بدن خود و کامل ببین دوی امریکا تشکی بگن و هر وها از هین لسر کار خمم از شبونا آنفالی از چون باشوری کردستانه مثال که لیکولین کرد پیشتی لیکولین نشانه وان بنابی دیلو کاروش میچاپ کرد پشتی ویجی قال خبات 7 ساله رومانا یکم رومانا آنفالی کو اوجی کابوی اثر نویسندیه یعنی وقت از زندان دیاربکر من رومانا ویجی کا 2017 للباکوره کردستان شابو نها پرتغال منی دین هپی بین کمل گل مالباتین آنفالا چکیه مخابن 320 روپیه همو برنگن مصرفک پروژه دخوازه و ابا سالک زده سالک حول هناك چابک اللي کسی چابک تونیه و یک دولمندی که ما بکار بالی کاریان بکه نزدیک orta 3000 و 5000 دلار مصرف آوی کش حتی نه در نکتی اب مجاره کی کرام آخر
مكيدن هالبجار ما باز ملت او ببا باش خبات من بيهوي وسرجك بعد النبيشن مثل بورج بو حمو صابس نعم ميوان مني سيم كيك نيمت ممتاز ايدنه كيك ممتاز جكرم اخو بكرتاسي بچند ريزان خو بده الناس كرن د فاصله ناساندن ده 15 دقیقه ما درباس بو مگو ام فرم کیدم بدن وقت پر درباس بو ام درباسی مجار اخو کک ممتاز جکرم اخو به چند ريزان خو بده ناس کرن گلک سپاس سلاوی خو کک کرام و بو بیدکن و د شخصیتات دا سلاوی خو و سپاسداری خوش بو همو خبرکارن چارتل مدیا شینم شخوا کک بو به هنک دلوان واجی حق مجی او کر تشنابه از کن بعصا خواه بکن از فارقینی من فارقینی چه بوم حتی لیسه جیل فارقینی بوم من لیسه فارقینی خدان دورا چون دیاربکر لدیاربکر من مکتبا ماموستاتیا انگلیزی دست بکر دور از هاتم گرتم بریا دوزه ایلونه 8 روزام بردم 4 ایلونه درکتم 8 روزی از هاتم کک سیراج زیارت بکم حبسه و گوتن داربه شبیه ایدی مخواستی سهر مکتبه خو ورحاصل نبو المدگریان و کلوی چاقش خوان روشید زانن از ذکتم در وای ولات 3 سال بین لبنان و سوریه روجاوای کردستان لشام وان درام هم دورا درکتم در وای ولات من سکرتریا دقیقه فارقین کرد دمکن خود دورا داربه هاتو او نبو یعنی درج ناجوت دورا مکار سیاسی که دمال باشور بوم یعنی روجاوا بوم دما پشتی درکتم سویدیجی چون سویدیجی لسویدیجی گلک سالا دکووار آرمانج دام کار کرد اما بیش 1984 حتی هات کردن از در رداکسیون آرمانج ده کار کرد پشتی ویجی هرتم کار سیاسی مجیل بومه کار سیاسی کریه از یک آواکار دامنظرین ره پارتی آزادی کردستانم و از درایور بیاوی دا جی بگرم تشته بیشم هر سپاس گلک سپاس کک ممتاز مالا و آفا ایرو هم بسته میوان خوی جیر نوسکار سیاستمدار و روشنبیر همو واسبه ایرو ایشه مکارمه ولا زحمت همه از ام دست به برنامه خواه بکن وقتا ما پر درباس بو اما از کک اکرام دست پیدکم کک اکرام پرسامنی یکم جناب ترهی یعنی وقت ام زانن اشمندیا دولتا ترکی جروجا کوهاتی آوا بوین حتی ایرو یک سیاست و استراتژی اکیوان هیه اسیمیلاسیون و انتگراسیون اف نزی 3 ساله اف سیاستا به بی رنگی دومه نها دولت ترکی دوی سیاست اخوی اسیمیلاسیون و انتگراسیون ده به سرکت یا جیان به گوتنه کی دن روشا زمان کرمانجی و یا هم ببین ملی زازاکی لباکوری کردستان ده چه آسته دیه دوار سیاست دولت ترکی او پروژه وان ده جناب دکاره چه بیشه فرمو کیکم Yani براستی از دخوازم بری برسواته قالا او که بکن yani bu kurtasi قالا زمان و سیاست yani گرینگی زمان چیه قالا او یکی بکن وقت زانین زمان شرط ملت بونیه گوریامı شرط سرکیه چما شرط سرکیه مرف دکاره ببیجه yani تشتا کو هری هفپار د ناو ملتکی دا یانجی د ناو گلکی دا هری هفپار
آخو زمانه دورا چانته دیروکته حشو حشمندیا دیروکیته وانا گوری رایا نه همو گریدای زمان و آخینه yani şerti bingehin آخو زمانه دنابرا siyaset û ziman da jî ewkekî têkiliyekî ewkeye taybetî heye mirov dikare bibêje ji bo hemû milletan ziman şertek ji şertê milletbûnê ye lê belê ji bo milletên serdest pirsgireka ziman tune çima pirsgireka ziman tune ew bi zimanê xwe ji dayîk dibin bi zimanê xwe perwerde dibin hemû jiyana xwe siyaseta xwe çand û hunera xwe bi zimanê xwe dikin sedem wê yekê pirsgirêka ziman di nav gelê serdest û bindest da jî ji hev cuda ye yanî ziman çiqas şertekî bingehîn be ji bo gelên bindest du qat bingehîna wî heye ji ber ku ziman wexta ku ji dest here yan jî ziman winda bibe şertê milletbûnê yê herî giring jî ji holê radibe sedem wê yekê ye ku wexta mero li dîroka dagirkeriyê dinêre dagirker kîngê welatek dagir kiribin berê dest bi pişaftina ziman kirine yani çeka wana herî giring ziman e çawa ku serdest yan dagirker ev çeka sereke bikar anîbin li dijberî vê ewkê dagirkeriyê ji bo gelê bindest jî ziman ewke ziman çeka herî sereke ye di vî warî da bi rastî yanî gelek teorî hene lê nehewceya mero di nav teoriya da xwin da bike ez dixwazim ji dîroka me mînakek bidim dema ku Mîr Bedirxan sürgûnê Kavala'yı dibe Kavala'ya Yunanistanê dibe li wê derê tespîtekî pir balkêş dike dibe ji bo gelê bindest sê çek hene ku bi wan çeka ancak dikarin azadî û serxabûna xwe pêk bînin ji wan yek dibe ole yek ziman e yek jî axe dibe eger ku ola gelê bindest û gelê serdest yek be çeka yekemîn ji serî da ji holê radibe dimîne du çek dibe devletên dagirker dixwazin li ser ewka axa gelê bindest bi demografiyê re bilîzin rewşenbîrê wan sürgûn dikin siyaset medarê wan sürgûn dikin heta gel sürgûn dikin yan jî qir dikin dibe wê çaxê ax here tenê ziman dimîne lê dibe eger ku gelên bindest zimanê xwe jî winda bike ne ziman ne jî gel dimîne yani ji bo yekê ziman bi rastî pir mühim e mesela gavadin got nehewceya em qala teoriyê li ser ziman bikin lê du ewkê balkêş hene ji wan yek filozofê Alman Leibniz dibe ziman neynika hiş e yani hiş da çi hebe hiş û hişmendiyê da çi hebe ziman wî nîşan dide yani wî tîne ziman ji bo wê yekê giringiya wî ne tenê ji bo milletan ji bo mirovan jî pir tiştekî giring e dîsa antropolog heye yekî îngilîzî ew jî Edward Sapir e ew jî dibe ziman berdevkê hiş e lê tenê ne berdevk ya jî tenê ne neynûke yani ziman ji dayîkbûnê da dest pê dike di her zimanî da qalib û ewk hene yani peyv û qalibên taybet hene ku di wan qaliban da jî mantiqên veşartî hene mesela zanyer dibêjin ku merî wan mantiqa ji piştî ji dayîkbûnê nikare hîn bibe nikare bigre nika ew ji dayîkbûnê da tê yani merî ji dê û bavê xwe wan werdigre ji bo wê yekê dibe wexta ku zimanê meriya were pişaftin merû zimanekî din hîn bibe merî wan qalibên ziman ancak dikare ezber bike lê wexta ku merî bi qalibên ezber biaxife yan jî binivîsîne yan jî siyasetê bike
و چاغی کرهاتیا پیوی کم زلالبونا پیوی جی کم دبه پیف کرهاتی و زلال نبه دبه و چاغی حش و حشمندی جی شیلو دبه جبوه که براستی حش کرد میم باکور شیلویه چما شیلویه yani yek u îro ji ziman dûr ketine ji xwe haya wan ji zimanê dayîkûnê nîne yek u dûra li ser zimanê xwe vegeriyane piraniya wan jî zimanê wanê serdest ji ber ku Tirkiye mesela bi Tirkî difikirin bi Kurdî diaxivin yan jî bi Tirkî difikirin bi Kurdî dinivîsînin wexta ku tu bi zimanekî bifikirî گور قالب وان بفکری قالب کو ته جبر کریه بفکری به زمان خو زکماکی با اخفی بنویسی و چاغه اخافتنا تجی اخافتنا مریاجی نویساندنا مریاجی شیلو به جبر کو حش شیلویه جا ورم سر اوکه ورم سر برسواته به تایبتی از وان دم داویه دا هەوۆکێک وسەتم بکارتینم وەختا ku li ser ziman dinivîsinim ez dibêjim zimanê Kurdî zimanê li ber mirinê ye çima zimanê li ber mirinê ye di salên heşteyî da zimanê Kurdî li Tirkiye qedexe bû ji sed salan vir da qedexe ye lêbelê gundiyên Kurdan zarokên Kurdan bi Kurdî diaxivîn dayîkên Kurdan bi Kurdî diaxivîn zarokê ku li gundan bi taybetî dibûn heta ku hefsaliya xwe peyvek Tirkî nezanîbûn hefsaliya xwe şûn da dest bi zimanekî din dikirin hinekê wan zimanê xwe ji bîr dikir hinekê wan ser koka xwe disekin ew tiştekî din e lêbelê destpêka 2000 da qedexebûna zimanê Kurdî ji holê rabû lê îro ne tenê li bajaran li gundan jî Kurd bi Tirkî diaxivin zarên Kurd hê berî destpêkirina dibistanên Tirkan ji televîzyonan ji înternetê ya jî bi telefonê yan jî têkiliyê wanên bajarî ra dest bi Tirkî dikin ji bo wê yekê her çi qas îro nivîsandina Kurdî di nav beşek Kurdan da zêde bibe jî yan jî xwandina Kurdî di nav beşê Kurdan da zêde bibe televîzyon û radyo ava bibin jî bi gelemperî dema ku merûl Kurdên Bakur dinêre piraniya Kurdan îro ji zimanê xwe dûr in bêguman ev suc û guneh hemû yanî yê herî girîng sucê dewletê ye lêbelê sucê Kurdan tune baweriya me divî warî de sucê Kurdan jî heye baş kek ikram divê noqtê de me ew bin ez anka vegerim aliyê kek bûvê cenabê te kek ikram gudarî kir esas destê xwe de min pirsa xwe ji kek ikram min got yani em bibên bê taliyê bersîv da yani dewleta Tirkî di mesela asimilasyon û entegrasyonê de wek em bibên tiştê ku gava di kek ikram got wertê xwanê ku em bibên dewleta Tirk bi ser ketiye yani em kek siraj bibore berî axaftina kek borî ez dixwazim mînakek bidim sedem vê yekê sedem bersiva pirsa te bi rastî dewleta Tirk bi ser ket çima bi ser ket yani 100 sal zimanê Kurdî qedexe bû 100 sal şûn da yani heftê heştê sal şûn da qedexiya li ser ziman rakir çima rakir ji ber ku dewleta Tirk jî dît ku Kurd bi piranî asîmîle bûne îro di malê xwe da di gundê xwe da di zarokên xwe ra bi dê û bavê xwe ra Tirkî diaxivin ziman qedexebûna ziman vekir mavê dest bijarte da dibistanan da tereta Kurdî vekir lê îro gelo kîjan Kurd li tereta Kurdî yan jî ew televizyonê ku ji alî Kurdan ve hatine damezrandin wan dinêre yan jî temaşe dike gelo çend qas Kurd
zarokên xwe ji bo dersa bijarte dişînin dibistanên Kurdî û sedem dersa em ê werin wê mijarê ez anka ji Kekbûbê dest pê bikim Kekbûbê bîstekberê wexta xwe dan naskirin biryarekî xwe yî dîrokî got piştî ez derketim biryarek xwe biryar da min got êdî ez bi Kurdare bi Tirkî napeyivim bi Kurdare bi Kurdî dipeyivim ciyê şanaziyê kêfa mirova tê ji wê demê heta vir Kekbûbê gava din wê pirsî ji îkram pirsî nîvçema niha tiştê em dibînin gelek cara di civaka medyayê de û di em bên têkiliya de mesela ziman bûyî meselakî sereke yani em bibên rewşenbîr siyasetmedar partiyên me di mesela ziman de bi ısrarin lê rewşenbîr û siyasetmedarên me du beşin hinek dibêjin işte ziman wek cenabê te divê merî bi zimanê xwe siyaset bikeş hinekî jî dibêje ziman wasita têkiliya ye pir zêde ne girîng e di vî warî de cenabê te çi difikire têkiliya ziman û siyasetê û proja dewletê ya ku em bibên di mesela asimilasyonê entegrasyonê de vî warî de em dixwazin fikr û ramanê te gudarî bikin fermo Kekbûbê Belê gelek spas û spasî kekê kiram jî dikim gelek tiştê xweş got ez gotinî wî li gelim lê li ser zêdekirin gelek girîng e ya jî ka milletê bende ser wext tiştek tê serî wî dibe bela dagirkeran ya tu dikevin nigê te dişkê dibe bela dagirkeran tu zimanê xwe napeyvî dibe bela dagirkeran helbet dema ku dagirker welatê te dagir kirin wekek îkram jî got evê meciyê te dagir bikin evê zimanê te dagir bikin wê adetê te dagir bikin evê te xwe dagir bikin ku wê te bike xwe em wana hemiya dizanin lê ji bo ku tu jî ka milleteke ji bo ku tu jî ka Kurdeke tu bu endamekî Kurd û Kurdistanî ye divê tu li hemberî vana bikaribe tekoşînek bi rêk û pêk bide tekoşîn çi ye em nabêjin ji bona fêrbûna ziman em ê rehêlin çeka û derkevin serê çiya helbet ew jî heqê Kurda ji bo Kurdistanek azad û serxweyî lê mesela ziman cuda ye niha em baş dizanin ku kek îkram gelek xweş got saeta wî xweş yani ziman hebûne em herkes vê dibêjin pêşê me bigotinin kalepîrê me bigotinin rêvebirê me bigotinin madem kî ziman hebûne bona tu yê hebûna xwe bidî îspatkirin ku tu Kurd e divê tu zimanê xwe fêr bibe ya dinî herî girîng ku divê wekî rewşenbîr li ser rawestin niha kek sira pirsek xweş ku niha divê ziman negirîng na başaşê ê vêya dibêjin li gora min xencerekê li zimanê xwe dixe çima ziman gelek girîng e demeke te bi Kurdî qise kir hiç raman bîr û bawerî kurdawerî dikeve meciyê te û ew bîr û bawerî ketî meciyê te zimanê te dide der lê demeke tu bi Tirkî peyivî û tu Kurdî hêşt ew bîr û bawerî Tirkewarî Tirkî serdestên me ew ê li meciyê te dicê bigirin dema tu biaxivitê wan bidin der Kekbûbê ez dixwazim tu fikrê te ew niha gava de kekî îkram got işte em bibên dewlet di projeyê xwe de bi ser ket Kurd zimanê xwe em bibên ji bîr kirin sûç em bibên ne ê millet e lê dibir de divê merî di noqtakî de li hev bike gelo tamam dewlet proja wî ye dewlet em bibên siyasetekî dayî ber xwe dewlet bi stratejiyekî lember Kurda tekoşînê dide dibir de sûcên dezgehên siyasî jî tune ye gelo ew dezgehên siyasî yê serdestin di mesela li hemberî siyaseta dewleta Tirkiye ya asimilasyonê û entegrasyonê projeyên wan hene kanin berxwe bidin ya jî divir de kêmasiyê wan tune ye di vî warî de tu çi difikire kek sira yani xwe gelek spas zêbat mi vedir yani ji ber ku divê yani ji bo mere meselakê veke ji ber ziman gelek girîng e me got em hinek aliyê vê din vekin naha ez bi xwe
وەک بوو بێ ئەسەر دەبێژیم کو شی دەولەتی بێتر سیاسەتمەدارên me rewşenbîrên me günehkarin. Çima? Ben ez ê misalekê bidim. Li Bakurê Kurdistanê partî hatin damezrandin hemû bernameyê wan destûr û bernameyê wan Tirkî bû. Tenê sala 1975 bername destûra Partî Demokrata Kurdistan demaz bû endam ew damî bi Kurdî bû. Jê pêvê min çi destûr û bernameyên partiyên siyasî ê Kurd û Kurdistanî li Bakurê Kurdistanê nedim Tirkî bû. Yek. Du hemû partiyên men siyasî dema dest bi kar û xebatê xwe kirin em gişdanin. Emirê min 65 lê ez di hicre 19 saliya xwe diketim nava tevgerê. Me hemû karê xwe bi Tirkî dikir. Dema ku tu karê xwe bi Tirkî dike ev zirarê nadi Tirka. Tu çi dibêjî bibêje li tu zimanê wan xwe dike zimanê xwe qers dike. Ji ber vê jî ez bi xwe min berê jî gotiye nivîsandî jî ez dibêjim partiyê me siyasî nabêjim bi zanetî kirin dibikin zanî diketin vê derê û Kemalîzm ku wekî derecek jarî ye her xwestinên vê derciyê li Kurdaxin da ku zimanê wan ji devê wan dexe û zimanê xwe têxi devê wan kar û xebata wan ev e lê dagirkera ev in lê divê em ber xwe bidin. Dema partiyê me siyasî min 15 sal berê nivîsand carekê baş tê bîra me belkî hikek îkram jî tê bîra ez bawan ya Rojname Azadî bû ya Ronayî bû nebîra me. Min got Kurd werin em 6 meha kampanyayekê bikin. Rojname Tirkan naxwînin, televizyona Tirkan nanerin kovar û rojname Kurdî hemê bikin Kurdî 6 me têr dike jê pê her kesê xwe fêrî Kurdî bike. Lê niha em jî tem nagevin. Bine niha gelek nivîskarê me, rewşenbîrê me wek cenabê te got divê Kurdî ne mihîm Tirkî. Niha romanek bi Tirkî hat nivîsandin hem nivîskarê wê ber dilê me ne nivîskarekî Kurd e û hem ew berhem ne berhema Kurda ye. Tu zimanê dagirkerê xwe xwe dike û vê yekê tê xwe qers dike. Çima? Tu semînera didî bi Tirkî, tu ji kê didî? Yani Türk xwe zetin me guderî nakin. Tu dîroka Kurd û Kurdistanê bi Tirkî didî. Ê baş e ma Başûr, Başûr, Rojhilat, Rojava gelo Tirkî dizanin? Dema ku te dîroka welatê xwe xweş bide însanê xwe divê tu bi zimanê wî bikisin. Ya din her girî sereke jî ev e. Em dibêjin dayîkên bi Tirkî nizanin zarokên bi Kurdî nizanin hanî dîn ne rast e. Li gora me ev ne rast e. Sûc dîsa yek jî sûcê siyaseta ye, du sûcê rewşenbîra ye ji ber ku wan bi Tirkî de siyasetê kirî. Ji ber ku wan pirtûkê xwe berhemên xwe bi Tirkiye afirandinin. Ji ber vê em nikanin vê yekê li qelemê xwe ku xelk îzade. Partiyê me siyasî ji bo wana azadiya Kurdistan tên damezrandin pêşkêşê me ew in em hez bikin nekin. Em ji çi divê beraber be partiya herî xerab ji bê partîtî ji bê rextî herî başîr e. Ê baş divê ew pêşkêşî bikin. Bera nava xwe de min carekê ji dirî jî nivîsandî bû. Min got ez daxwa ji pakê dikim bera biryar bigirin endamê wan bi Kurdî Tirkî ne pêvêje zimanê xwe Tirkî pêvin. Yani biryarek pir rehet e. Ha tê bi zorê dar li ser serê wan bikin na. Lê divê tu partiyê tu pêşkêşî vê endamê xwe dest pê bike. Kek bû vê gelek spas vê noxtê de divê em bibin siyasetmedarên me bersîva hin tişta bi ez ê vegerim anka ji kekê jî me kekirim ez dixwazim wê temam bikim. Maletab. Yani niha tek ez bana dibêjin kek siracetîn şwe kek mülkê nava me de yani wek endamekî pakê wek rêvebirekî pakê. Niha xwedêkan bana ez nabêjim bera partiyê me bi Kurdî siyasetê bikin. Helbet wê bikin. Lê li Ankarê divê bi Tirkî bikin. Ji ber ew partiyên siyasînin û girêdayê kanûnan zagonên Tirkiyenin. Partiya Azadiya Kurdistanê hatî bikin gor zagonê Tirkiye hatî bikin. Helbet dema serîdana xwe bikin. Dema ku civînê xwe kongra xwe yahûta bi dan û stendinê xwe divê Tirkî bike. Ez nedîjî vê min. Lê ez dijî vê yekê min ku rewşenbîrên me, nivîskarên me, însanê ku divê em welatparêzin rewşenbîr divê ew bi Tirkî ne lê bi Kurdî hemî karê xwe. Baş e gelek spas kek bû bê niha kek mumtaz. Te her du em bibên beşdarên civînê gudarî kir
em zanin ku em bibên cenabê te cîgirê serokê giştiyê yê pakiyê. Pirsek min gelo wek pak hûn di mesela ziman de em bibên kek bû bêgo işte em bibên partiyên me bernameyê wan bi Tirkiye gelo bernama pakê bi Tirkiye bi Kurdiye yek ew pirsa min ya pirsa mina duyem em hemû dişopînin em bibên gelek cara belavokê we em bibên bi kurmancî bi zazakî bi dimilî bi Tirkî derdikeve. Sebeba vê yekê çi ye em bibên pirsa mina duyem pirsa mina sêyem kek bû bê gava digo em bibên min ji Partiya Azadiyê Kurdistanê daxwaz kiriye ku civînê xwe bi Kurdî bikin. Gelo civînê we yî meclîsê, civînê we yî rêveberiyê, têkiliyê we bi kîjan zimanî di vî warî de cenabê te karibe agahdariekî bidime ku em gengeşiyê xwe bidomînin. Fermo kek mümtaz. Gelek spas niha pirsayekê û yasiya pir ber bi çawe û merokare kirin jî bersî bide lê ya didiya pir fir e. Ez bi yayekê dest pê bikim û yayekê ya siya ez bibersivînim ya dinê jî eger hûn çiqas firsat da min. Partiya Azadiya Kurdistan roja ku hatiye danîn heta niha hemû civînên wan kongreyê wan Kongreya Ankarê daxî hemû bi Kurdî bûye. Di hemê beyanê wan bi Kurdî wate dibin Kurdî hem kurmancî hem jî dimilkî. Ev 2 salê dawî yek beyanek me ku kurmancî derketibe û an Kurdkî derneketibe tune ye. Tirkî jî em derdixin bibê nevê hejmarek gelek mezin em ne ji bona ku yani hem ji bo ku Türk ji me fêm bikin xwe siyaset ew e ku dikaribî derdê xwe meramê xwe bivêjî tu problema dest nîşan bikî çareseriyê nîşan bikî û dema tu vana dikî divê gel tu bi zimanê ku millet fêm bike tu bikî. Ji ber wî me hertim li gel kurmancî Kurdkî me her bi Tirkî jî beyanê xwe derxistiye. Yani di hemû nava partiyê de ew beyanên ku digerin an bibêjin înformasyonên ku diçin endama sedî not û nehêwî bi Kurdî ye. Pir mixabin gelek carak tenê kurmancî ye ji ber ku bi rastî di wî warî de em kurmanc biçek qelsin. Yani dema ku meriv li başûr dinêre tabî mesela ekonomî, têkiliyê, sosyal yê ronakbîriyê jî tesîra xwe dike. Hemû mintiqa behdînan kurmanc soranî fêm dikin û hinek deverên soran ku bibêjin wek Hewlêrê kurmancî karin fêm dikin. Lê li ba me hin herêmên ku Kurd û kurmanc û zaza dimilî di nav her de bin belkî zimanê hebdû wek Swêregê dizanin lê ciyê di nêkayê piranî yani bibêjin taybetî ji alî kurmanca ku karibin Kurdkî peyvin di wî warî de qels e. Ew jî tabê mesela bazarê ye, mesela aborî ye, mesela têkiliyên rewşenbîrî ye û bêjin li Bakurê Kurdistanê tu carî Kurd desthilat nebûne. Tu carî îmkanên ku nefesek bigirin an bêjin bi zimanê xwe bi rehetî bikaribînin li mekteba li ewa nedîtine tesîra vana jî heye. Yani bêjin wextê meriv dîroka başûr binêre bawayekî dinêkeye ya me bawayekî dinê ye. Em werin ser mesela ziman û siyaset. Tabî di vir de ber ku em milletek mêtingehin û em netewekin ziman û netew, ziman û mêtingehkarî, ziman û siyaset yani sê beşê pir cuda û pir fire ne. Ez bi Kurd yani bi Kurdî ez biçek bixwazim îzah bikim qandê ku
وقتی من تیر بکه نها ولاتن میتنگه هر یک با آوایه که هنا كان يعني ببجن متنجه دولتين كو جوان ب100 كيلومتر ب 1000 كيلومتر دوره شو انا دياره كوش دروا هاتنه جارنا جبوهن توا رنگوان كاره رولك جرين بليزه جبوهن نتوان كاره اولوان او يعني رولك بليزه يعني او رول دركبه بيش يعني محقق رول تشتي دنيا جيانا لأبيكو هري درت كبا بيش لجبو ما كردا براستي هراورة زمانه رنگ مو او دولتين كما ميتنگه كرنا رنگ ما وكبدونه دين مجي وكبدونه وامدناب هردانه و نيارين ما أبيكو ما ميتنگه كرنا جينارين مانا بوي اواي او جبوكو جما خلاص ببن تنريك دانا برخواه طيبتي از بو باكوره كردستاني دويشم يه دنكاي هر يكي باوايا كي يعني وقتها بمركار بحثوان جيب كالي باورد كم دوي برنامه دا پراني هم خوازن روشا باكور ببيبن جبروي از تن بحثا باكور بكم الباكوره كردستاني 1920 دما مجلسا یکم پشتی امپراتوری جویا هی لوزان نهات بو امضا کردن دوی دمه ده هی بریارن که ددله واندا دمیجیه واندا نه پیکنانین یک جاره ده حتی ده قانون اساسی ها یکم ده ناویج زمان وی ولاتی ترکیه جی الوردا جی والا هی اکی دیله و پشتی وی yani pişti Lozant'e imza kirin u Türk digijin Armanca xwe ya jî bijin hinek Armanca xwe û Kurdistana ku difikirin dibin kontrola wan dibîne xeynî Musulê bijin ya başûr wê demê pêve îdî bername xwe bikartînin 1925 da şart îslihat yani kanûna şart îslihatê ku em bibêjin dura ایدی دزگاه خواه زمان 1930 دیادا یا تاریخ 1930 ده وانا همو لسر کو اوه کو لترکیه دجین هر وره ترکن ملتکی وهاتونه ببدچه دولت گل کتاب نعلمی یکو ایرو نورمال ده قانون ناو دولتی ده کاره ببه به محکمه کردن کو مرو ملتکی کو تنهده حسبین ازمان وان تنهده حسبین کتاب نوسا لترکیه هاتن شاب کردن و دمی و حتی 1960 هر پولیتیکا دوام کرد حتی 1960 داربه چه بوجی دیسا برای خدا جارك دن يعني او طبي بيارا چلونها و شياربونا و دمجي رولا خليس ديسا دس بسرگونو و ببيجن سر زمان زخته آنين يعني كرد تجاري آلي زمان ده راحتي نديتن زور دستيه که كل دنيا مثال ويتونه كرد جيان نها آگر بدارستانه کتیه ایجا اوه که دتفینن ام بوان کتن هم دبین یا چما تا باش نتفاند یعنی او کسی که هم دنوسینن یعنی ایجا بلا خو بوان ددن هم دبین تکیم نفسان تزیده نفسان بابا آگر الولاد کتیه یعنی ایرو صدی نوتو پنج کردا یعنی یه باکور او زمانه که ایرو نهال وستوی ام کارتینن فهم ناکن و کردیه فهم ناکن تشتی که ام دنفسینن ناخوینن دولت شخو ویا خواست لی دفعه گرم بگهن وانا جی امی چاوا بگهن وانا یعنی 10 کردین که به ترکی تنه دزانن جی تشتی ما بخواینن او جی کاره لی آلیه دنه دفعه گرم اروی بالانسه جی پیک بینه که حتی جمعه رو بره
مرو کردی بکاربینه مرو زمانه مرو کردی به او دوی مرو پرانی بره خوب بده بازارا مرو بره خوب بده بویژن خلق نورمال یا جی بویژن خلقین کو او کو بکردی بپیون کردی به یکران دوی واریده دوی مرو حشک به تایبتیجی کسی کو کردایتیت که کسی کو کردایتیت کن دوی و مال خدا ترکی ده پیون زاروکوی خوب ترکی مازند کن دوی مرو بری خوب ده وانا مرو بری خوب ده اوه لی افجی yani tesirawi gelek yani çıkas yani kar bikin prosentek de prosentek am karın zede bikin ya mazın dve am hamu heza xwe belki perska am vera wşe çawa bugarinin belki persente usawarin le gotna ki vejmiş berku mer vera wşe bugarina dve mer hen stratejiyen dine deyna peşi xwe yani be ناوی قشخانه یا آنم ببیجم ساطلا اواگر ناتفه و یعنی ام در رونق بیر سه رونق بیر نزانم جاره که بترکی نوسان دیه او کدیم او نکن یعنی ام سر وانا زیده نسکنن یعنی دبی گره هنک وانا جی بخوایدن باشه کک ممتاز امیور نان کاز بگر مالی کک اکرام تا کک ممتاز گداری کر ببین دوی واریده فکر و رامانه تا چیه؟ ام ببین تو چه ده فکره ده جبای گوتنین که ممتاز تو چه ده فکره؟ طبی تشتی که از ببیجن دجبریه گوتنین که ممتاز نینه لی رئالیته ایک مهیه رئالیته مه چیه؟ یا تفگیر حزبی یا یه سیویل و انسیاتیفین روشندیر و نویسکاران او کمه فرق ناکه اگر کچهیه مهبه او یمنه لیکن ماسیه مهنه هبن دوی گره مرو زیده بیتر لسر وام سکنه از وقت به هوا که چوا بیجم لولات ما داگرکر دولت ترکیه دوار زمان دا دوار هر تشتیدا دولت ترکیه لبلی دمال مدا داگرکر زمان ما ام بخونه مثال ek بدم mesela که ممتازی باش دزانه di salên hefteyê da topder hebû komela mamosteya mamosteyên Kurd gelek zêde bûn rêveberiya topderê jî di destê mamosteyên Kurdan dan bû mesela mamosteyên Kurdan daw doza perwerdeyiya bi zimanê zikmakî dikirin bedel didan diketin hepsû zîndana لبله او ماموستین که دولت مافی پروردهی دخواستن باور بکن پرانیه وان از نبیجم سدیست اما دکارم ببیجم که ماسی سدی هفته حیشته دمال خدا به زاروکین خورا به دیو باوی خورا ترکی قصه دکرن داخفین ایرو زاروکی وان کردی نزانن جبرویه که با آوه که به نزانی یانجی بنیتک چه ما خرابی لخه کر روشنبیر امل مکر نویسکار امل مکر سیاستوان امل مکر دیسا مثلا مثالک بدم یعنی دی سالین هفته ایدا گلک هیزو پارتیین کرد به ناوی کرد و کردستانی هاتن آوا کرن لبله گره مرو او کاوان ببینه گلو او چقاس تفگر ملی بون çıkas tevgerin milli bun gor şertü merce millitiye yani netevitiye çıkırın. Yek tişteki mesela bağlamı dikşine hatta hilveşandına Sovyeti debeku pedekeveye ki ne gotu le baver bike müjide nav siyaseta cepta cihgir cepa kurdi da cihgir medigo em Kurdistan'a ke sosyalist ne be em naxwazı. Ev tişteki pir giringe. Çima naxwazî? Yani madem tu mafê ziman dixwazî, mafê ziman ne tenê mafê karkerê gundiyan e. Mafê şêxa û axayan e. Kekî kiram duwê demê de hin partiyên me gava de em bibên kekê bûbê tiştek got
من نخواسته ببین لی کک محمود کیپر گواده اوه کی گو برنامه کیپه به کردی بو نه دو آگاه داری ایدن مثلا جناب ته اوه گو ام ببین دوی واری ده ام ببین سالین هفته ده ام ببین دقیقه به شیارا زمان زکماکی ام ببین دخوازیه وان هبو ولی مثلا اوه ده دوی مری ببین تفکرین مجی و دمی چیز دستی وان هات دوی مسئله ده کرن هم ببین دوی مری ویا حقی وان جی نخوان حقی الوان نکن که از نحقی الوان نکن yani hamiyan bedeldan siyasetvanên me bedeldan hêz û partiyên me bedeldan lê belê divê em kêmasiya wan hebe em wan jî bibêjin ez werim ser ew ka gotinê Kek Mumtaz mesela Kek Mumtaz dibêje ku divê Kurdên Kurdî nizanibin hene rast e piraniya Kurdan îro Kurdî nizanin heta divê ew mafê siyasetvanan e divê em dixwazin tirşî me fam bikin ev jî tiştekî rast e lê belê ji van bêtir derdekî me yê giran heye çima ew kêr nake feydeyek wê tune ez bo yekê jî tiştekî bibêjim dema ku belavokek bi Tirkî û Kurdî hatibe nivîsandin yê Kurdî nizane bide alîkî yê Kurdî dizane jî bawer bike Kurdiya wî dide alîkî Tirkiya wî dixwîne ji bo yekê feydeya wî tune na berevajî wî kekî kiran mesela gelek kes ji mir gotine mesela gotine xwedê ji Partiya Azadiya Kurdistanê razî be belavekê xwe bi Kurdî bi Tirkî bi ew zazakî dinivîsîne em xêra wî ziman fêr dibin mesela evokê ez nizanim ez wiya fêr dibim em bên ew jî tiştekî erênî yekekê ev tiştekî gelek baş e eger ku îro çarpel medya bi zimanê Kurdî weşanê dike ev karekî giring e bawer bike ew Kurdê ku li çarpel medyayê temaşe dike eger Kurd Kurdî nizanibe ew ê hewl bide xwe ku fêrî Kurdî bibe ev karekî pîroz e karekî giring e ez mînakekî dîsa ji jiyana xwe bidim di salên heftê û şeş heftê û hefte da destana Memê Alan bi Tirkî û Kurdî hatibû weşandin serî da Kurdî dawiyê da jî Tirkî yani min bi xwe dest bi Kurdî kir lê wê demê Kurdiya min baş nebû zêde jê fam nedikir di hinek ciya de tengasî dikişan êmêze kir Tirkiya wê ya min got nehewce ez Kurdî bixwînim işte Tirkî baş bixwînim û derbas bibim lê ne tenê ez bawer bike ew destana Memê Alan çiqas hatibe firotan ji sedî nodî ew Kurdê ku wî xwandine ne Kurdiya wî Tirkiya wî xwandine ha ji bo yekê pêşniyarek mi ne tenê ji bo siyasetvanan ne tenê ji hêz û partiyên Kurdan re ji bo nivîskaran ji bo rewşenbîran re jî ev e divê mirov biryareke radîkal bistîne wexta ku tu biryara radîkal bistînî tu dikarî bi wê biryarê girseya xwe jî bidî guherandin gel jî bidî guherandin ew çi ye madem ku em siyaseta Kurdî dikin em ji bo pirsgirêka Kurdî hewl didin û tekoşînê dikin yani ew bi ziman û li ser axê dibe wexta tu li ser axa xwe nebî bi zimanê xwe neaxifî bi zimanê xwe siyasetê nekî yani zimanê te wenda bibe ax jî pere nake axa te wenda bibe demografiya te were guhartin wê çaxî ax jî ji dest diçe ji bo wê yekê divê em biryarekî radîkal bigirin û ne tenê di nivîsê xwe da di axaftinê xwe da di siyaseta xwe da di hemû jiyana xwe da Kurdî bikarbînin dema ku em Kurdî bikarbînin ew kesê ku di dilê wan da daxwaza Kurdistanekî azad û serbixwe heye bawer bike ew Kurdî nizanibe jî ew ê fêrî Kurdî bibe dîsa biborin ez dîsa mînakek yani mînakek li jiyanê da ewkek balkêşin heta 2005 min bi Kurdî nedinivîsan di nav siyaseta Kurdî da cih girtibû bedel dabû lê heta wê demê ji bo min jî ziman pir girîng nebû min ziman pir girîng nedidît rojek
جبر سلاوی خوشی جیرا پیشکش دکم بریز جلادت چلیکر کمپانیا یک وکری بود سال 2006 یانج هفتان دا دوی کمپانیا دا داخواز لکردان دکر که دگو او کردین که دلیوان دا کرد و کردستانی هیه دوی جبر شون دا زمان ترکی بکار نینن یعنی زمان داگرکری خو بکار نینن من او امضا کرد کمپانیا امضا کرد جوی روژه بریارکی رادیکال ستند دستپیکی دا پر زحمتی کشاند من پیکنوک دنویساند چیروکی کن دنویساند جی رازی جی ندبوم جار جاران دو دلی دبوم لی روژ به روژی کردیانو پیش داده چو سدم ویه که ev 13 sale tenê bi Kurdî dinivîsînim du roman nivîsand Pirtûkekî din çap kir ew kir bi sedan yani 500-600 makaleyên Kurdî nivîsand lê beramberî wî çi dît mesela di destpêkê de îro jî belkî makaleyê min ên Kurdî ew makaleyên ku Tirkî di nav Kurdê de tenê weşandin ji wan dibe ku kêmtir jî were xwandin lêbelê tecrübeya ku min wê derê da girt ew bû bi sedan kesan ji min ra peyam şandin gotin ku sedem nivîsên te yên bi Kurdî me ewka xwe guhart helwesta xwe guhart eger ku ez nikarim bi Kurdî binivîsînim jî min biryar girt ku ji vir şûn da bi Kurdî diaxifim hew didim xwe ku Kurdî hîn bibim dibe ku bi Kurdî jî binivîsînim yani bi tena serê xwe eger ku min sedan kes tesîr li sedan kesa kiribe ew sedan kes bi tesîra nivîsê min berê xwe dabin gotina xwe ew kê bêjim berê xwe dabin Kurdî bawer bike partiyên Kurd hêzên Kurd biryarekî wisa radîkal bigirin yani tesîra wan bi milyonan qat zêdetir dibe Niha kekî giram te tiştekî baş ko niha mîlada her kesî yani şexs erê dezgehên me xwedî projene bernameyê xwe xebatê xwe projeyê xwe bike lê mîlada her kesî yani şexs bi xwe ye mesela ez ê te mînakek ji jiyana xwe de ez ê du mînak ji jiyana xwe bidim heştê niha ji hepsê derketim me biryarekî girt me got wele êdî kek bûbê çawa got me got wele ez êdî bi yani bi zimanê dewlet dagirker siyasetê nekim lê ew nayê mena ku em bibin ez karibim ez hevalên ku bi Tirkî dipeyivin ez wan biçûk em çûn Ankarê ji bo xebata siyasî dema DP HDP geça min 5 salî û her em li wir bûyê bi Kurdî dipeyivin gelek siyasetmedar min rexne dikin ya digot tu ev keşkal paytaxta Ankareyê tu zimanê pê keşkêre ew dibe çima tu keşkêre vê zimanê dipeyivî guneyî lê ez û hevjina min em de bi israr bû li paytaxta Ankarê jî em bi zarokê xwe bi keça xwe bi Kurdî peyivîn em hatin Almanya jî di wî warî de em bi israr bûn niha şexs ji xwe dibê dest pê bike heger tu dibê ez siyasetê dikim heger tu di nav siyasetê de bi heger tu dixwazî tişta bigere dibê di siyasetê de jî di zimanê de jî tu ji xwe dest pê bike heger rewşenbîrên me siyasetmedarên me ji xwe dest pê bikin biryarê bidin ew in niha anka yekcarna em dibên dezgeh ez ê anka vê pirsê ji kek bûbê bipirsim em ê werin kek Ama ez tenê mînakek dixwazim bidim servan gotinên te yên dawiyê tiştekî balkêş e yani çima bi te henekan dikirin yan jî qilfê xwe bi te dikirin ku tu zarokê xwe ra Kurdî diaxivî kekê siyaseta Kurdî eger ku îro daxwaza biratiya yekalî dike sedemê wî herî girin jî dûrketina ji ziman e Wakta ku zimanê te cuda nebe yani çima tu li Tirkiye nejî û bi hinek mafên piçûk razî nebî û biratiya yekalî nexwazî lê wakta ku tu li ser hîmê netewîbûnê bi zimanê xwe bi hiş û hişmendiya xwe ya dîrokî siyasetê bikî daxwaza te tu car biratiya yekalî nabe
daxwaza te serdestî dibe. Sedem wê yekê ku min tiştekî pir balkêç ku li ser axa me dagirker dewlete lêbelê di warê ziman da dagirkerê zimanê xwe di malê xwe da em bixwine. Yani ev nivîskare, siyasetmedar e, ronakpîr e, rewşenbîr û mamoste ye. Baş e kek îkram. Niha ez werim aliyê kek bûbê. Kek bûbê kek îkram peyvê kek mimtaz dîtinê xwe got. Niha em yekcarna ji partiyên siyasî ji rewşenbîra gazînca dikin, gelek tişta dikin. Niha gelek caran em bibên em erkê xwe jî bijîn nayînin. Cenabê te jî zane em bibên li Diyarbekirê platforma Zimanê Kurdî avabû û neh partiyên me tê de. Gelek xebatên hêja kirin û dixwazin gelek tiştên baş bikin. Lê mixabin hin partiyên me û mixabin em bibên hin rewşenbîrên me wexta dezgehekî xîzmeta doza Kurd û Kurdistanê dikin piştgiriya wan nake. Yani em bibên ew dezgeha me em bibên wek dibe minyatür hevkariyek ku em bibên ew xebat baş biçe em bibên kanê li Bakurê Kurdistanê gelek tişta bigerîne. Yani em bibên kanê mehbê zimanê zimakî wek proje pêşkeşî em bibên dewletê bike, kanê em bibên kampanya veke, kanê gelek tişt bike. Lê alîkariya wan jî nayê kirin. Lawazê em gelek tişta dibêjin lê siyasetmedarên em bibên niyê serbixwe, nivîskarên me, rewşenbîrên me, partiyên me mesela ew de dipeyvin lê di pratîkê de lawazin pir dereng hereket dikin. Sebeba vê yekê çi ye û divê Kurd çi bike kek bûbê? Fermo. Gelek spas. Kesra jî belê dixwazin şaşake rast bikin. Mi got belkî şaş hat famkirin cenabê wê jî gote gokek bûvê gotî ki pak civînê xwe bi Kurdî Mahmud Kîper nivîsandiye. Axirtina min yani mi got min carkê nivîsandiye. Mi nivîsan min negot pak civînê xwe bi Kurdî çi nakim. Min nivîsan mi got ez dixwazim pak biryarekê bikire da ku hemû endamê wan bi Kurdî qise bike. Lê ez dizanim pak civînê wan yani ez xwe ne endamê pakê min ez wek endamekî pakêj pakê hez dikim heta her şevê jî ebezê çi ji destên bê wek nivîskarekê başî ya alîkareyê bikim. Lê min ew şaş min yanî hat famkirin. Tenê min xwest biryarek bê girtin ku bêj yani wek resmî belavokekê bela bikin em jî niha pê vê daxwaş endamê xwe dikin ku li malê xwe de bikek îkram jî got di sohbetê xwe di şahî û şînê xwe de bi Kurdî qise bikin min ev gotibû. Helwesta pakê jî di vî warî de bi rastî jî karekî û xizmetekî baş dike divê em vê jî tim berçav bigirin. Ji ber ku pêşketinek hinek bixwazî bikin divê em jî ka piştgirî bikin. Di do kek Sirajetîn kek îkram gelek tiştê xweş got. Spas bû. Ez dixwazim mînakek din bidim. Niha berî niha 4 sala Biraziyê min İzmirê telefon kir bi Tirkî got potî çawayê min got siktir bi kûçikleyê kûçika her cara dijî mir nepê heta tu Kurdî fêr nebû. Bi rastî berî niha sêm hat telefon kir yanî Kurdiyek wek xweş qise kir ez şaşmam. Min got çima got pot gelek tiştê hez dikim û tu mir xeyîdî ez zanim tu Tirkî napêvî wellahî ez bo te fêrî vê Kurdiyê bûm zor da xwe zor diya xwe niha mînakî bo çi didim. Dema got ez nivîskar bim kek îkram nivîskar be û em bi Tirkî berhemên xwe biafirînin. Helbet vê pir rehet û hêsan be Kurd bi Kurdî bixwînin bi Tirkî dixwînin. Lê dema got ez hewl bidim, biryar bidim bi Kurdî li ser Kurdî rawestim wekî min got 86 heta rojê rû biryara me ew e lê xwendevanê min gelek bûye. Wextê min dest bi Kurdî kir bawer bi 15-20 xwendevanê me hebûn. Zêde tu nebûn. Lê geleka dew û doz min kir hîn jî dikin dibên nivîsê te balkêşin çima tu nak Tirkî. Lê ji bo ez nakim Tirkî û ji bo vê nivîsa min fêm bike û ji bo wê zimanê xwe jî pêş vebim mecbûr dimîne ku xwe fêrî Kurdî bikim wek mîsala Biraziyê min. Adin kek Sirajetîn niha em baş dizanin ku li Bakurê Kurdistanê siyaset yani em bêjin di nava êgir de siyasetê dike ku
مرف دبی ویا ببینه پر کاری وانجی که پر زور و زحمته لهن هنن دخوازن گلگ ری و ریبازین باش به آواکی خراب بگن چما؟ دانت بحثا دامزراندنا bu zamanı kurdی کر کمیته که دامزراندن دوزا پیشگیری والی کاری کرد نه که کو نه دبی او کسی کو بین دامزراندن یک دبی مرد بنا راستی که زمان یا نه بر راستی جیان آبی به کردی یا نه نه دبی کمیته اجی باش دانم گلک جیان آمون به ترکیه دمالبات خود المال خود ترکیه دی پیبی دواری کردی دی تو برهم ندانم اوه چه پیشکشی هم بکه اوه میفری کردی بکه از برویش از پیگیری آبی نکاب بکم که کو yani yeki ejvi zanatırım و ejvivari zaman kurdi kastam bu yani insan hemuş me başların az biyakat şikametü ne li evin kan min tatmin bek evin kan min feri zaman bek ber pisiyade min zaman az kabul nakim dibi em kurd fer bin yani kari siyaset ajabe damag medde mudezge da mezran an parça kesi da mezran de beşkirina kardı divil gor sıfatı vi bu insanın namıkın. Hagar bıkar ve duvarı aburi çalak bu divem kari aburi binni. Ne kari niviskari binni. Hagar niviskar divem kari niviskari binni. Beraber nivisini. Am ne kari tekiliya unuzanım siyaseti binni. Em Kürt az nari namın divik şaş ben. Le em Kürt vi varidi ev kesin ku de kari xod dislat bin ve ber pisari nadın vi. Din hinkidin. ev dibe sedama ku ez ne kalım alikari bikim. Ki belki ez alikari biçim bikim. Az zaman yer beşim az zamanımız zamanı bir dakika pişetilir. Ev çok pişer rokat yamı biken ne kabıkim. Dibi var yani kare siyaset de ev dibi var dibi em guharandın ciddi bikin. Adın yani em çok asi bahs dikin dibijin yani Suriye devlet Suriye dagırkala ile kek ikram propoş god yani dagırkal dimara metneydi. Partiye men siyasi peşkeşi millet yemen keku. Em bu xwazin nexwazin. Em hez bikin nekin divê em pişgiriya vê partiya ku nêzîkê xwe divîn bikin. Heger em nekin divî warî de em tevşol çonka xwe jî dixin. Ji ber ku di em doza azadî û serxwebûna Kurdistanê dikin bi azadî û serxwebûna Kurdistanê ve zimanê Kurdî serbest û azad bibe. Mana xwe hevdû temam dikin divê em divî warî de. Ha siyaset der Bakurê Kurdistan ê partiye men ez ê dîsa dubare bikim min serî jî digot. Ez ne dijim ku Tirkiye li Ankarê an cêdin siyaseta xwe bikin divê bikin. Divê hinek belavokê xwe Tirkiye belav bikin siyasî berêwber Tirkiye bibî. Divê hinek karê xwe Tirkiye bikin rewşenbîrê Tirka şişyar bikin rexne bikin yani eva lazim e. Bi dem û dezgehên dewletê dematê kilîdî Tirkiye pê bin elbette. Türkanlı bir kabul. Yani bir vadi dibe emfere. Ez xwazim ew niha yekcarna dedî dibe di mesela ziman de dibe merî tund bi dibe mesela ziman de merî xwedê helwes bi gava dimigo milat ji şexs dest pê dike ji dezgeha dest pê dike mesela bibe mînakekî ez ê ji ew ê bidim jiya çarpel medya bidim çarpel medya roja hat damezrandin siyasetek wê hebû em bibên dixwast hişmendiya neteweyî biwejîne dixwast zimanê Kurdî pêş de bibe niha hetanî niha em bibên zimanê wê em bibên bi kurmancî bi dimilî û 20 heftê 20 bername çê dike di nav 20 bername de em bibên jê sê çar bername wê ew jî ji bo rojeva Tirkiye em bibên siyasetê dike dibi mesela em bibên sedema rexneyekî pir tund û dijwar niha eger di nav du meha de tu mesela bi bernameyê xwe em bibên hetanî anka di nav du meha de em bibên sed û heştê bername çêkiriye em bibên du süd mîvanên bijarte sosyolog siyasetmedar bikirî mîvanê xwe û pirayî jî em bibên di mesela dîrokê de di mesela em bibên müzîkê de di mesela spîporê de di gelek tişta de em bibên ew girî lê em dibînin em bibên wexta du bername bi Tirkî bi rexnên dijwar tên ta rexne baş ê pêşketineke
لێدبێ ئەرکێکی دەستگەهێن نەتەوەیی ژی هەنە یعنی ئەرکێ مای ئەرکێ ئەم ببێن دەستگەهێن سیاسەتێ هەیە دەبێ ئەم فکر و ڕامانێ خۆ بە ئینساناژی بدن قبولکردن ئەم ببێن ئانکا بەرنامە ئەس بخۆ مەسەلا زمان دە توندم یعنی دوێ مەسەلێ دە حشکم ئەس زمانی هەر کورمانجی دکم لێ وەختا دەستگەهێک پارتیەکی bi zimanê Tirkî jî dîtin û ramanê xwe dikîne gel dibe em dûr de jî xwedî toleransek bin yanê em bibên anka çarpel medya em bibên hatê carê em bibên bernamakî bi Tirkî çê dike û ew bername em bibên pirayî Rojava Bakurê Kurdistanê dike gelek kesî wê ew dike ew nayê wê wateyek û siyaseta me ya weşangeriyê bi Tirkiye divê em derdê xwe jî millet re bidin fehm kirin divê millet zanibe em bibên em çi dikin lê siyaseta me ya jî em bibên sütûna çarpel medya zimanê kurmanciye zimanê zazekiye sibe îmkanê derfet û îmkan çêbe bi soraniyê ew weşanê xwe bike lê ew pir zimanî nayê wateya ku em bibên em ji siyaseta xwe ya em bibên ew ê bi dûr dikevin wî warî de em bibên yekcana merî xwedî prensîp e lê yekcana divê merî di mesela ziman de jî pir zêde dijberiyên dijwar neke em bên problem ne ew e problem yekcana merî xwe bi ê dijberî xwe bide fehmkirin ya jî bi temaşevanan bide fehmkirin lê mixabin di wî warî de ew tune ya dudiya cenabê te gavadiş boy platforma zimanê Kurdî got yani bawer dikim serokê platforma zimanê Kurdî û partiyên ku tê de cî digirin gişt di warê ziman de di xebata siyasî de yani karên hêja kirine erka me çi ye em bibên erka nivîskar û siyasetmedarên wekî cenabê te dibe di nav ew xebata de bi dîtin û pêşniyarên xwe wê xebatê geştir bike bi dîtin û pêşniyarên xwe rêj wan re veke em mixabin em bibên diya bûyê edetekî ji bo cenabê te nabin lê em reqne dikin di karê pratîk de gav navêjin yan divê em bixwe destê xwe têxin bin kevir û em jî alîkariya wan bikin tenê bi gotina nabe yani divê em jî alîkariya wan bikin û divê em di siyasetê de rêkî din hilbijêrin di têkiliya de rêkî din hilbijêrin ew tundî tûjî ya jî em bin ewa sert pêvajoya ku em tê de dijîn xizmeta wî nake ez dibêm niha ez ê kek mimtaz bipirsim pirsa xwe kek mimtaz eger destûr hebe me ez ê bigirim yani ser gotina te ez ê çend gotina bikim û belek mimtaz pê kek bû bê fermo kek siraş û beşdarên hêja ê çarpel medya bine ez wek bû bê se kes qasî min warê Kurdî dîne tund û tu jî lê ser vê dijî ez dibêjim ku siyaseta partiyê Meyn Bakurê Kurdistanê ya li Ankarê berab Tirkî be ez li vê qet min heta roja îrojî kar dijî vê derneketime çarpel medya vebûye çarpel medya heftê em bêjin 5 roja bername çê dike rojek herî pir du roj berab Tirkî be ji ber ku em li gel Tirka dijîn divê em hinek derd û elemê xwe jî bidin wan em hewl bidin Tirkiyê me hez nake vê gudarî bikin bê evana çi dikeşin ez ne dijî vatişnam ez dijî wê yekeyim ku niha kekî kirem hazir belal me bir ez ê bak navî bidin misal niha kekî kirem ra çarpel medya de ser pirtûka xwe Tirkî semînerekê bidin ya ez vê qebûl nakim ez qebûl nakim ez nikarim tehamül bikim lê ez nikarim pêşîm tu çima wa dik ez ê derkevim gudarî nakim derdê min ev e heger em dixwazin dîroka xwe milletê xwe binaskin dibe em zimanî bibin ji ber ku ziman yani em Kurd ne tenê bakurin madem ki dîroka Kurd û Kurdistanê divê perçe dijî dîroka me fêr bibin divê perçe dijî romanê me fêr bibin bine problema me herî girîng ez ê vê xelas bikim bela dirêj nebe niha li başûrê Kurdistanê bi hezara pirtûk henin berheminin û gelek jî hêjanin lê ji ber soranî û elfaba erebî em yek jê fêrê nabînin her wiha ew jî ê me naxwînin
Yani problem de aynen dükkanı bir havi girdin. Naha demaga Kurdi ledik zamanı millet yemini mecbur bebiş bu gişmen hazdık bu kek ikram hazdık bu bizanı kek ikram çedin visinin bu nabi yok fedi Kurdi bike yani bir varidi elbet az tündü tüjüm lenler var siyaset gibi ev kare xodakin و از باش دزانم که گل کاری هجاجی دکن ترکی دکن نه بو من نه پروبلمه شبر ترکیه دیجین لی از گوتنا تالی او کو yani dibe Kürt berheme xwe Kurdî binivîsînin semînerê xwe dîroka xwe zaniyarê xwe hemî bi zimanê xwe bidin nebêje ez nikarim xwe îfade bikim gelek xweş kan îfade bike gelek spas باش کک بو به گلک سپاس کک ممتاز te kek ikram jî kek bû bê jî gudarî kir du pirsê min gelo yek divê zimanê siyasetê çawa be divê Kurd yani em bibin me got ziman û siyaset divê têkiliya de zimanê siyasetê çawa be du hin rexnetên em bibin di siyasetê de kek bû bê gava din hin rexnê xwe rêz kir gelek caran dibîzin ji bo ev rexne û ji bo em bibin zimanê siyasetê cenabê te karî çi bêje ji temaşevanên çarpêl medyar zimanê siyasetê divê zimanekî gelek nerm be siyaset lêgerîne çareserkirina pirsa ye dema ku meriv pirsa çareser dike divê meriv karibe yê bixwe re û yê hemberê xwe hemî îqna bike ji ber wî zimanê siyasetê her tim divê nerm be bi zimanê tund meriv nagihe tu derê meriv serê xwe li dîwara dixîne meriv bibêje birek ve heta 100 metre şû da didinê yek pişte nemaye ji ber wî divê meriv tehamülkar be tehamül jî bi zimanê xweş zimanê îqnayê zimanê ku meriv pirsa hel bike pirsa ra çare bibîne ez vîya ez awqas ew bikim ji ber ku ya dinê ez bêtir girîng dibînim çend evê min jî hene tê biniyê min hene ez ji herêmek tên ku me her tim yani min xwe dîtiye nedîtiye Kurdî ez peyivî bînim û ez biçek bi şans bûm jî ji ber ku ez ji wî bajarê têm min hê di sinifa yani hê yani em bêjin Tirkî dibin ortaokul ez ê li wê demê bûm sinifa şeşa hefta bûm min elfaba Mihemed Emîn Bozarsan dît li wê derê dema min dît got dîk çiye ser got û ez keniyam min cara pêşî dît ku meriv kare bi Kurdî binivîsîne heta wê çaxê min ez di serê min de di mêjiyê min de derbas nedibû ku meriv kare bi Kurdî binivîsîne û dersa piştî wî min got ka mamoste çi bibêje ez bê jî Kurdî binivîsînim mamoste Tirkî dipeyivî îdî tabii min tîpa jî dizanbû yani tîpê Tirkî yani bi ew min xwest Kurdî binivîsînim piştî wî demek yani pir ne dûr min doza Kurdistan ket destê min ku hêl bi Agrî helbesta wî ev bibêjim şebekdarî hebû ya xetin hebû ya Doktor Fuad vana hest bi min re çêkirin tabii ev ya ji bo çi dibêjim û viya ji bo ew ê dibêjim ku li Farqînê Kurdperwerên kevin hebûn û biriya wan ev pirtûk û tiştê hanê digeriyan lê dewlet her tim polîtîkaya ku sa daye berxwe ji 1923 vir ve gotiye ez ê Kurdî ji holê rakim hîn jî dike wextê gotiye hemû riya daye pêşiya xwe 10 sala carê derve çêkiriye wî bajarê vala kiriye entelektûela hemî çûne hefsê ji hefsê derketine bazdane dervayê welat çûne bin xetê çûne vira çûne bidir kes nemaye cîlek nû ji sıfrê dest pê kiriye yani
دوی مرو وان راستیا ببینه جبروی وقت مرو رخنه بکه اوه سالین هفته از که اکرام وانا همو هسته وان فهم دکم لی وانا جی دوغدا ظلم وار ویا دور گرتن و کرن کردی اقوى سزانه بون يعني عمروان خورت بون هي يونيفرسا خلاص كربون او دامارا كردايتيه ياكو ببيجن ج 1900 ورغاتي نگیشت يعني الكردستاني نگريا الباكوري كردستاني نگريا جبروي يعني كي دست بيكريا صفري دست بيكريا لجيه كي دست بيكريا جبروي يعني بيجن دوري جيلان بيه إذا جبروي تمام مروان فهم بك مرو رخنا بك ما تقول بارشا بتون نظام ما خو قربانا سوسياليزم بكن نظام جبو سوفيت نبا ما بانا كر لما أوغص زانبو لما عني ودم روجا ولا ترخص ما ناوي وشيا رزقاري بناوي رزقاري دركات ببيجن تيريج دركات يعني اوك جي دست بيكر يعني ايرو هم گشت به قوناغ سروان كبرا ما هاتنه دبه گره مرو وانا جي ببينه تشتك دنه انا ام وك بارتي آزادية كردستاني وقت تك دوره دناوه اندام ادابه ام تجاري بتركيب كارناين دا يعني بيان مي ناو خوده ام بكردي بلاغت كرد تركيا ويتونه يعني بوكو ملات نشا تركي نخينه بيجن جوينه ما بكردينه هنا كهوال زازانه نكارن خوي او بكم تركي دبيبن ل وقت ام كردي دبيبن او كرمانجي دبيبن بردا من حقي وانكر وقت ام كرمانجي دبيبن او جما جياتي ترن او ما فهمتكن دعول ما ناكن كات تركيب بيبا لي ام دعول وان كنت كا ام خوازن تيبكن كات شد بيش بكم تيناكن جبروي لي وقت ام دربا سياسه تدكن يعني ام يعني وي صدي نوتو بنجي كو كردن كو في زمانه من نزانه اسرا kolonyalizm esera devlete em nikarin viya deste wanda berdin yani tamam bira Türk cime fehim bikin ew tiştekî dinê lê derdê hîn jî wî mestir 95% Kurdê dinê ne niha destê min de îstatîstîkek heye rawest ew wek bêjin raya giştî lêgerîn û lêpirsînê dike viya 2 sal berê hatiye çapkirin li Wanê Mêrdînê Rihayê Diyarbekir 4 bajarê ku kurdayetî xwe li wê derê di navbera xortê 18 salî pirsiye gotiye hûn bi Kurdî karin binivîsînin û bixwînin evê ku gotine erê sedî 18 ye evê sedî 26 gotiye ez nikarim bipeyvim lê ez fêm dikim û yên mayîn hîn xerabtir divê te ez hinek fêm dikim û viya eveka Kurda yani bêjin şîrketeke Kurda çêkiriye tabi devlet tiştê wa her sal çêdike ka me çiqa sasî mîle kiriye kam dev jê bernedin wan gîştin sedî hevdê yani hêstê heftê heştê notê yani وقتا ما پر هندك ما از او بكم جبروي يعني ام بيتر ام كسي كو كردايتيه دكم كسي كو د سر خطا نتوينه ام طبي ام درو دورا خود او خو ام بخرتن كو كردي بپیون و بكردي بنفسينن بكردي گوداري بكن يعني دوی وارد استاتستیک دنیجی هست که دیو با وایجا پرسینه که تب چخاست بزارو که خورا بکردی دپیوی چخاست بباوی خورا اوه باو سیقاته اوه لاو yani bejin sadî belki 15-20 eviye yani zaman ber be henda bune ve dişe yani evê ku em dikin sunî müdahaleye em bikin yani divê gere bê kirin jî lê divê em bizanibin ku rewşame
نباشه دوی گره ام چاره سریین سیاسی لی جراب ببینن هن چاره هم ببینن و مثلا زمان بهتر تکن برنامه خواه و يعني بيجن چاره سريع هري عاجل كل بيشيا ما از تاني تشتكي كن يجي بيجن يعني من جانا يعني بين ابي شاربل مديا برنامه و از يعني بيجن حمياجي از تعقيبكم او دكم يك جارنا يعني بيجن دو برنامه هنا بتركينا يك يا روجا تشتي روجانا يك جي يا تاريخي عيني برنامه بكردي جا باواكي دن يعني نعيني مجار وانا جي بيجن قيابي كو كردي نزانن فكرينا كو او بيه مثلا ابي كنت بيبه بنيدا اجا هناك انا شروفات كن دبين ما تركي كردي نزاني شو ما كردي نافيجي يعني نزانه يعني نافكرك كونسبت اويه والودري هاتيك بجبو تركي بيبه جبو كو خطابي هنا كدنه بك يعني ده كسي غوداري بك يعني يكو كردي نزان كاره جبو ما كاره يعني ام تشجي بكن كاره ليه دویگره هم لیگرین اساسی بگرم باش یعنی دو لیگرین اساسی بگرم باش که ممتاز نها ولا وقت برزو درباس بو و اما وقت خوشی دبیا ام هاتن تالیا برنامه خوشی لی از جهوال رجیه بپرسم گلو پرس هبه پرسونه بپرسک من حوالای از و مثلا پرسا خود پرس گاوادم پرسا رزدار بدران آجار دی وی پرسک پرسی بو آوای درکتوی رزدار بدران آجار پرسکی دپرسه بیا من کرد پرور روشنبیر سیاستوانین کرد بمجار زمان ده سست و شماتو کن قصد من باکور کردستان گلو هون دوی واری ده چه دبیجن یعنی چه دبین هون بیا كيك بدران جوا برسيه يعني جوا قشا برسيه ونيتشبه جندوي مسألة ده دوازن يعني ببين برسيبا بدن أبين براكك إكرام برسيبا بده چونك برسك من هي أختواله از خوازم وي برسي جوا ببرسم وهم تعليل برنامه خو بين بله من برسوا برز بدران لسر او که خواند براستی پرسکی بالکش راست چی دبیجه یعنی جخو اگر که ام دوار زمان دا سست و شرموک نبانا روش همه ای رو ببی آوائی ندبو daha asteki جدا دادبو لی از دخوازم جبو او که تشتکی ببیجم یعنی بکرتایی براستی خوازلا نه تنه سیاست هیزو پارتیین کرد خوازلا همو کردان به دهان زمانان بزنی بیانه یعنی مروف دکاره مروف چقدر زمان زیده بزنه و دکاره درد و کل خو بوان زمانا بگیجینه خودی وان زمانان مثلا با آلمانی ancak خود دیگیجی آلمانان به ترکی دیگیجی ترکان لی دجبرتی همه یعنی رخنه همه اونینه که partiyen Kurd zamanı Türkiye bikar neynin. Gotina me eve ku em dibêjin zimanê wanê bingehîn, zimanê wanê fermî divê bira Kurdî be. Heta ku dikarin Kurdî bikar bînin û bikaranîna Kurdî pêşniyarî girseya xwe bikin. Mesele ev e. Lê tiştekî din jî ez dixwazim bibêjim kek siraç te gotibû divê rewşenbîr û nivîskar jî ronakbîr jî alîkariya dek û dezgehên Kurdan bikin. Rast e. Lê alîkarî çi ye gelo? Ger ku mero endamê partiyek nebe, bi rastî mero dikare her gotinê wî bi erênî lê mêzeke û çepikan lê bixe. Ez di wê baweriyê de me ev nabe alîkarî. Lê eger ku mero kêmasiyê hêz û partiyên xwe bide ber çavê wan û ji bo ewka wan yani ji bo ku ew jî wan kêmasiya bibînin û ji wan dûr bikevin bawer bike alîkariya herî mezin ew e. Ez ji hemû hêz û partiyên Kurd û Kurdistanî re rêzdarim. Lê wezifeya min a din jî ew e ku
من dema ku kemasiyê wan dît gere ez ji wan re bibêjim bi çi awayî baxifim wan re eger dikaribim binivîsînim bi nivîsên xwe ji wan re bibêjim mesela me ew e lê em wan ew jî dikin yani qesa min ne partiya bû min got yani mesela bibên bawer nakim partiyên Kurdistanî jî tûcara divê meseleyê de ew bin reqnên avakar ewin yani başin lê qesa min ji bo platforma zimanê Kurdî bû min got di platforma zimanê Kurdî de em bibên rewşenbîrên me siyaset medarên me serbixwe yê nivîskar yekcana di projeyên vî rengî de wexta ebin tê de bin ew platform neyê tu kesî ye platforma hemû Kurda ye çixwaz dewlemendtir be tu anka em bibên bi fikir û ramanê xwe bi projeyê xwe çixwaz em bibên alîkariya wan bike ew ê tiştê baş bikin divê ew ê de me pirsî lê em hatin taliya bername ez bo wêyekê tiştekî tenê hevokekî bêjim bi rastî ji xwe yan min jî tenê nebo ji bo partiyan ew kesên ku dezgehên wisa ava dikin wezîfeya wan a yekemî jî ew e ku xwe bigîjin nivîskar û rojnamevan û rewşenbîran lê wexta ku çünkü ew xwediyê wê dezgehî ne wexta ku bigîjin û alîkariyê nebînin wê gavê dikarin ew jî di derbarê rewşenbîr û siyaset nivîskar û ronaqbîran de gotinê xwe bibêjin باشه ez anka em bibên hûn zanin bernama me yani em bibên bûyerên aktuel yê li Kurdistanê dinirxîne niha me reklama vê bernama xwe çêkiribû lê bûyerekî aktuel vê taliyê bi Kurdistanê girêdayî qewimî serokê Herêma Kurdistanê serdana Tirkiye kir dixwazim di gotinê wê taliyê bi vê mijarê her yekî fikr ramanê we bû Serokê Herêma Kurdistanê Tirkiye ziyaret kir û ev ziyareta bi awayekî em bibên gelek yani bû sedema gengeşiya hin kes em bibên misyonek li vê evê kirin siyasetmedarên me ya jî em bibên rexnegirên me bi awayekî rexne kir tê gotin ku em bibên yani em bibên karin ji vê ziyaretê serdanê li Bakurê Kurdistanê pêvajoyekî nû ya çareserî ya jî ya diyalogê dest pê bike bi Kurda re dixwazim di gotinê wê taliyê gelo hûn çi difikirin ev ziyareta tê çi wateyê hûn ji vê ziyaretê çi fehm dikin û ez dixwazim bi kurtasiya lê ez anka çavê Mil Aliyê Rejiyê agadarî didin me wextkê bûye دوی واری دا اون فکر و رامان خو بیژن به بویرا اکtuel جی ام دبه برنامه ده بنرخین او پر باش به از کک بو به دست بیدکم کک بو به فرمو تو چه فکر به زیارت رزدار سروکی هرما کردستان نچروان برزانی یا ترکی به سردانی چه مساج دا یا جی ام بن تو چه فهمدکش به زیارت به سردانی فرمو کک بو به بله گلک سپاس که گویا مادم که محتمه که مایی امیجی کم لیخنی نها اگر ام بری وید ویم پیشیدی بیجیم ببینیم نها باشور کردستان دماغ و آزادی خود گرد وکی دولت که فدرال هات را جهاندن افجبو همه کردا بو شاهی بو رونایی شورش من رونی کردن و اگر ببینم دماغ سرک مسعود بارزانی چو Türkiye و باکو کردستان گلک شورش بخور بیگانی یک شورش او بکل استانبول یکم جار بالافرگه آلا کردی هات کشاندن یه شورش دا حتی و چاقیل باکو کردستان آنجل ترکیه ناو کردستان کسین کنی بگوتا لی بچون آوی بسردان آوی ترکیه ناو کردستان جیکا هات سربست کرن وقتی که قداخه بود این ها دیست سربست بید آسیسیا کیف و شاهی و خوشیک و راحتیک دا کرد باکور کردستان دا کو فهم کردن دولت بون چیه یک فهم کردن نها اگرم بگرن سر حقیقتن رزدار نچیران بارزان ایتالیه دوی ایدی ام لباشور کردستان وقت دولت کردی بنرن ایدی باشور کردستان نه به پارچه
وەک زمانی بەرەیە لێ ئەو هەلبژارتن بە دەنگی خەڵقی پارلەمەنتۆیە خۆ باوەکی فەرمی دامەزراندی سەرۆک وەزیریەوە سەرۆک حکوومەتێ و سەرۆک کۆمار هاتن هەلبژارتن داکوبانا ji بۆ ڕۆژێن پێش بۆ تەبایە کورد و کوردستانی ڕەحەتی و ئەرامیە بینن نها rewşa Türkiye û Bakurê Kurdistanê jî ket diyar e pir zulm sade zordariyek wiha heye ku nayê gotin yani em dibînin karkerê li Türkiye kargirtê çi tê serê wan ê Diyarbekirê yani naxwazim zêde bikim ji ber wextê min lê ev hevdîtin ev li gel Serokkomarê Türkiye û li gel wezîrê wanê dir û nişandin ev mesaj da ku İyiliği gibi li Bakurê Kurdistanê û li Türkiye mesela Kurd bi awakî demokratîk bê çareserkirin û ev hevdîtin li gora min li gora bîr û rêya min yek jê sedem ev e divê em Kurd îyilî kêfxweş bin xweşhal bin ala Kurdî civîna têkişandin maşiveya xweştir me avane xeyala me hemiya bû ji bo çi îyilî em başûr hek wek dewlet binerin divê em van pêngavên tên avîtin bi erênî binixînin û li piştîriya wan baş e gelek spas keke îkram divê serdana rêzdar Neçîrvan Barzanî ya Tirkiye cenabê te çi difikire em bibên rêzdar Neçîrvan Barzanî berî were Ankara'ya em bibên bi serokê Fransayê rêzdar Macron re hevdîtinek kir piştî wî hat Tirkî em bibên tiştê ku em bibên di çapemeniyê de em dişopînin bi awayekî em bibên erênî ev hevdîtin bi dawî bû ji vê hevdîtinê li gorî dîtina we prosesa ew karibe dest pê bike gelo hûn çi difikirin prosesa Bakurê Kurdistanê em zanin li Rojavayê Kurdistanê pêvajoyek dest pê kiriye li başûr em bibên rewş diyar e hevdîtina Macron û rêzdar Neçîrvan Barzanî yani li Bakurê Kurdistanê kare pêvajoya diyalogê dest pê bike û çawa dinirxînin vê evê Kek Siraç ez jî dixwazim bi Kurtî bibêjim zêde zeman negirim hatina birêz Neçîrvan Barzanî neya yekemîn e heta niha bi caran hat di her hatina xwe de jî wexta ku di civîna de cî digirt ala Kurdî jî kêleka ala Tirkî cî digirt ev dilê me hemiya şa dikir em bi vê yekê şa dibûn ku dewleta Tirk me nas neke jî lê ala me nas dike birayê me ê başûr nas dike lê ez bi xwe hevdîtinê Neçîrvan Barzanî û yê Macron pir giring dibînim hatina wî ya Tirkiye bêguman bi wê hevdîtinê ra heye yani girêdayî ye lê tiştekî din jî heye dewleta Tirk îro di rojhilata navîn ne tenê rojhilata navîn de li dunê de bi serê xwe tenê maye di destê wî de parçeyek Lîbyayê hebû ew jî ji dest çû êja dixwaze ana di ewka xwe da ya di navxweyî da Kurda wek dostek yani wek bi fêl û fêlbaziyê Kurda wek dostek nîşan bide ku ez tenê nînim yani ji bo wê yekê ez têkiliyê başûr têkiliyê rêveberiya başûr serokê başûr bi kîjan dewletê re dibe bila bibe ez xelet nabînim yani mirov dibe bi neyarê xwe ra jî têkiliyê dayîne ku ji bo pirsgirêka xwe çareser bike lê nîşaneyek min ewşî mêze kir ji do da li Rûdawê jî mêze dikim temaşe dikim malpera Rûdawê jî xwend daxuyanî heye lê daxuyaniyê da zêde agahî cih nagire daxuyaniya ku aliyê Tirka daye ji xwe baweriya meriya bi wê yekê nayê lê ji bo encama vê ewkê vê hevdîtinê ez nîşaneyek dibînim ger ku hatina birêz Neçîrvan Barzanî ji bo destpêkirina pêvajoyek nû ba bawer bike wê di civînê da li kêleka ala Tirka ne ala Iraqê wê ala rengî jî cih bigirta ba yani ev jî dide xuyakirin ku niyeta
devleta Türk ji bo pêvajeyek nû nîne lê wek serî da jî min got di tengasiyê de ne derdora wan da dost heval nemane yani dixwazin hem Kurdên Bakur yani hevkî dilê wan şa bikin yani bak em Kurdara hevdîtinan çê dikin alîkariya wan dikin mesela Erdoğan qala alîkariyê tenê dike yani divê me hevdîtin lê da qala alîkariyê kir ku em diwarê nexweşiya koronayê da çi ku ji destê me were em alîkariya wan bikin yani ji bo yekî ez zêde bawer nînim ku ewkek çê bibe pêvajeyek nû dest çê bibe Kurd bi niyeteke çê li cînarên xwe dinêrin lê bi taybetî devleta Türk yani bi fêl û fêlvaziyê li Kurdên Bakur û li her sê parçeyê Kurdê din jî bi fêl û fêlvaziyê lê dinêre û sextekar e tenê siyaseteke xapînok e. Baş gelek spas. Ez vegerim aliyê cîgirê serokê giştî yê pakê rêzdar Nimet Mümtaz Aydın. Kek Mümtaz cenabê te kane ji bo vê serdanê dîtinên xwe dîtinê partiya xwe pêşkêşî temaşevanên me bike kekê îkram reknakî anî got ala Kurdistanê di wê hevdîtinê de bicî nebû di vî warî de tu çi difikire gelo Başûrê Kurdistanê yani ne tenê Başûrê Kurdistanê me wek Kurdistan me cînarê xwe me bi xwe tespît nekiriye cînarê me mixabin neyarên me ne yê ku welatê me dagir kirine û em şansê me ku em wan biguherînin jî tune heta em di vê coğrafiyê de bi hevra bijîn em mecbûrin bidin bistînin jî çûndin û hatin jî wê hebe hevdûdîtin jî wê hebe ji ber ku demek dirêj e yani piştî referandumê ku va 4 sal derbas bû di navbera Türkiye û Kurdistana Federe yani bêjin ket rewşeke gelek yani bêjin îdî bi hemû têkiliyên dîplomasiya ama bêjin hate birîn û derî hatin girtin balafir nefiriyan yani bêjin yên seyahetê viya min vekirineke tabii Türkiye di izolasyonekê evê de ye û gelek pirsgirêkên ku bê helkirin jî heye lê viya wek destpêkek şermok bû Mevlûdoğlu ser masa wî ala Kurdistanê hebû lê ya Erdoğan da tune bû yani ew jî diyarek ku wa yani destpêkek şermok bû bawer dikim wê ev hevdûdîtin wê dom bikin feyda Kurda ji hevdûdîtinê û ew ê bêjin di şertê aşîtiyê bêtir heye ji Tirkiyeyê bêtir neyarê me ji me xurttirin ji ber wî yani bêjin zimanê şer bêtir zimanê dîplomasiyê hîn bêtir di menfaetê Kurda da ye ew jî Türk jî ne ku wiya tercih dikin mecbûr dimînin divê meriv wî çavî lê binêre destpêkek e biya min divê meriv pozîtîv lê binêre Başûrê Kurdistanê ji bo izolasyona ku dora wî çêbiye bişkêne divê gere yani çiqas şansê ku ve bibe hebe ew qe baş e ji ber wî ez pozîtîv dibînim. Baş. tenê dê nuqtekê vêjim heger misalet de pir kur. Em o kek bû bê. Kek sirac û temaşevanê hêja hevdîtinên dewleta bi reîsî cumhur ya bi serokkomara re tenê ala wî welatî tê nîşankirin divê em piştgirîn nekin. Yani êk mesela heger bî bîra Merkel yani serokkomara Cumhuriyetê Alman jî dema hat Erdoğan dî tenê ala Tirkiye hebû divê em vê teb hevdûn nekin civînî wî ewlî de ala Kurdî hebû lê di civînên reîsî cumhur de an serokkomarî de tenê ala wî welatî tê dalxandin spas.
باش کەکوبێ ئەز تشتێکی ببێژم ji xwe min qala civîna wî û Erdogan me kir min jî duê ew kê dame ya Mevlût oğlu da kek Mumtaz jî qala ala Kurdî kir ez bawer dikim bala we dibe ku nekişandibe min taybetî lê mêze kir li ser maseyê du al hene yek ala Tirkiye yek jî ala Iraqê ne ala Kurdistanê سێ al نها kek Mumtaz dibe ku ew fotrafê ku min lê mêze kiribe duê de qiyame kiribe nîşan bidim ala Kurdistanê heye em bibe duê ew ê de ala Kurdistanê ye ala Tirkiye ala dibe aynı resimden de bekleksir min belê min di rojnamakî da dît dibe ku ew rojname ew jê derxiste be ew jî mümkün ew di rojname Tirkiye manipüle dikin ew dedî dewleta te bi sala em bibên ev sal mehên vê taliyê salên vê taliyê wer dijminatî û dijberiya Kurda kirine ku em bibên yani em bibên bi her awayî êrişî Kurda dikin rabin em bibên wek tiştekî tune bi alên Kurdistan ala Kurdistanê derxînin ew gelek cana ew dibe ya ji rewşê wazîfeş xwe derdixînin çapemeniya Tirkiye ya ew nekin min jî min ew kê da ne min civîna wî di Rûdawê da nedî ya wî û Çavuşoğlu lê di ew kê rojnameyê Tirkan da ala Kurdistanê tune bû ser wê yekê min ew şirove kir niha براستی me bernamekî pir berhemdar bi wer derbas kir ez spasdarê we me îro me pirsên ku di serê em bibên siyasetmedarê me civaka me de hebû me bi were xwestem we û bersiva wa pirsana bim û ez bi sê kesên ku di beşa xwe de em bibên jêhatî nijîrin êvîdarim me bernamekî bi were serkeftî û çêkir ez gelek spasdarê we me ku hûn bûn mîvanê çarpel medya bêhêviya ku em carekî din di bernamekî din de em werin cem hev berî ku ez dest bi bernama xwe bikim dixwazim li vir anosekî bikim 12 îlonê çelsaliya darbeya eskerî ya Tirkiyeyê em wek çarpel medya em ê bernamekî taybet li dar bixînin di wê bernamê de em ê rewşa em bibên wê darbê zîndana Diyarbekirê û kesên ku di wê zîndanê de mayne binirxînin ji bo temaşevanê me haya wan jî hebe ez xwazim vê agahdariye bim temaşevanên hêja em hatin taliya bernama xwe me bi sê mîvanên xwe yê rêzdar bernamekî berhemdar derbas kir heta carekî din bimînin di xêr û xweşiyê de û berî ku ez bernama xwe bigirim dîsa banga xwe ji bo nexweşiya şova koronayê li xwe miqatebin li kar û pîrê xwe miqatebin li welatê xwe miqatebin û bimînin di xêr û xweşiyê de